Nizanit kanê gundê Bûtiya dikevte kîrê. Gundê Bûtiya Zawîte dikevte pişt seda Duhokê, 14 kîlometre dîre ji senterê bajarê Duhokê. Me çawa hezra vî projeyê bo me çêbû, bi rastî me ev bîra kola sutfe yanî me bo zîraî kola bû, muwafaqatê tewêdî hukmî. Me bo zîraî kola sutfe derket ev ava germav. Germav û kiprît û dereca herareta wê jî 5 ye. Vica bi rastî ew hizre bo me çêbû ku em vê avê îstîxlal bikin û xelk îstîfadeyê jê bikin û çunkî me wekû melumat ku xelkê gelek derdikeve çi te Ewropa çi te Tirkiye bo geriyanê û bo saxlemiyê xwêxistina vê avê de. Me jî hizre bo me çêbû me ev projeyê dest pê kirî û ev anehiya Xwedê piştevaniya hewehemiya em bişên bişên vê rêkê xizmetekê bo nisaxê xwe bikeyin bo ewan biradera ew ê ku ev meşakilêt cildî heyin, meşakilêt feqerata heyin, meşakilêt diyêt mefasila, teşenicata evan hemiya xelkê têt û îstîfade jê dibîn. Seyda çend dibêjin sê care heger bihênet avê de yan jî çawa ew zanyarî? Ew xwe adeten ew ê mişkîla cildî heye mesela adeten salekê îhtîmale geleka şeş heyvin yê te heyin. Heta têne vêrê wextê têne vêrê mumkin nîne bi celseyekê xilas bûn. Bica adeten ew xwe celseyê çar pênc celseyeka divêt bêt û gelekî hatîn wisa tecrübe doktor firê dikin. Gelek cara birader heyin doktorê evê cildî firê dikin. Pênc şeş celseka vêt bên. Bica wê celseyê mîn tel dîf haletê nisaxî kanê mesela divêt rojane bêt an jî rojekê neyekê têt û yani eleqe lazim e çar pênc careka bêt heta ku bişêt îstîfadeyê jê biket. An jî bêt mê li vêrê bimînet bi şev jî mesela yani rojê xirê hemiyê li vêrê bit dê îstîfadeyê jê bîn. Ew çawa ye ku hin avê dikenê û wekî dijî bo hewlatiyekê bête wêrê ku berden pêş çavê wan avê dikenê. Aha bilmünasebe em yani ev hewza hosa me çêkirîne çunkî ev ava îlacî ye pir wekî cakuziyê biçîk me çêkirîne bo hindê ku da em bişên evê avê her kesekê bêt vê avê da yani xwe bêxitê piştî ew ew xilas bit em ava wî bedel keyin. Yani kes naçitet ava kesê da. Her aileka bêt ava wî yan niye dê li pêş çavê wî bo berdeynê û heko xilas bit em dê xalî keyin ê aileka dî bêt li pêş çavê wî berdeynê. Her çende çi tesîra xwe nîne belê ji bo xelkî çunkî av xwe bi xwe rengê wê piçekê kiprîtî ye kiprît a digel da ew haletekê nefsî ye bo hindê ku pitir xelkî mirtah bit ew ê tê de tê de ama yani kesek naçitet ava kesê.